Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasen her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Di duwê meha Cemayîzulewelê Ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxember aleyhî selatû weselam ku 28ê meha sermawêzê ya ji sala 2019 a roja sebtê piştî mêja eşayê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa he dixwînin bi Mala Muslim ê Mala Mezûra ji sûretê Hûd ayeta 54 a heta ayeta 62 a. Dîsa di derheqê Hûd pêxember de ya ku qewmê Hûd gotin te ti delîleke eşkere, mucîzeyeke eşkere te ji me re neaniya. Qalû gotin ya Hûdû, ey Hûd, ma ci'tene bi beyînetin. Te ti mucîzeyek, delîlek li ser gotina xwe te ji me re neaniya. Wa ma nehnu bi tarikî alîhetîna ku em jî dev ji îlahê xwe yanî serok û mezinê xwe ê ku em ji wan re taet û îbadet û teslîmiyetê dikin ku em dev ji van îlaha naqerin an qewlîke ji bo yî gotina te. Wa ma nehnu leke bi mu'minîn û em ne ew in ku em îman û baweriyê bi te bênin. Em îman û baweriyê bi te bi dînê ku tu ji me re tênê Wî tişta got te me dawetî bal ve dike em îmanê bi te nayênin. Yanî ji bo wî gotina te got em dev ji îlahê xwe naqirin. Îlah mana çi ye? Yanî ew ê ku mo jê re taat û îbadet bike, ew ê ku emr û fermana li mo bike, mo jî emr û fermanê wî qebûl bike. Yanî bi zimanê îro em bêjin ew ê ku qanûn û nîzam û yasaya derqê û em jî wan yasayê wî wa qanûn û nîzamê wî ser qanûnê Xwedê re ku em bigirin eva û bû îlah. Bû îlahekê batil. Ê dawa hemû pêxembera çi ye ku dibê la îlahe îllallah. Ji Allah pê ve ti îlah nîne. În neqûlû Em di derheqê te de em nabêjin ey Hûd, îlla em vê tenê dibêjin. Yanî mesela te ev a, di derheqê te de em vê dibêjin, îlla i'teraka ba'du alihatîna, ku hinek îlahê me bi te ve dane. Yanî zerar dane te, bîsûn bi neqencî dest dane te. Yanî tu jî bi sebeb wê yekê tu dînomîno bûa, Ji bo yê ku te seba îlahê me kiriya, êdî loma tu gotinê beredayî bêjî. Yanî va tiştê ku tu tênê, van tiştan ku tu ji me re dibêjî vê dawa ku tu dawa me bal ve dikê, evane gotinê pûç û beredayî ne. Yanî weke ku bê tu ne li ser aqilê xwe yî, tu ne li ser hişê xwe yî, ew jî ji bo ku te seba îlahê me kir, te dev avête îlahê me, îlahê me jî bi te ve da. Ev nexweşî anîne te. Erê. Qala îdî Hûd pêxember got, Înnî uşhîdullaha got ez Allah dikime şahid li ser xwe, weşhedû û hûn jî bibine şahid. Îdî ez Xuda dikime şahid û hûn jî bibine şahid got çi? Ennî berî'un mîmma tuşrîkûne Ez î bêrî me. Ez î dûr im ji wan tiştê ku hûn dikine şirîk min dûnîhî ji xeyrî Allah. Yanî wanê ji xeyrî Allah jî ku hûn dikine şirîkê Allah, ez î ji wan şirîkê we yanî ji wan îlahê we yê sixte û batil ez î bêrî me, ez î dûr im. Ti eleqa min bi wan re nîna, ez wan nas nakim, ez wan red dikim, ez wan înkar dikim. Mesela qewmê Ad, qewmê Hûd. Navê qewmê wî Ad bû. Qewmê Ad ji pêxemberê xwe Hûd re gotin çi? Got em dev ji îlahê xwe naqerin. Wan îmanê te nayênin? Êdî Hûd pêxember jî cewaba wa da got çi? Got ez Allah dikime şahid û win jî şahid bin. Ennî berîûn mimma tuşrîkûne. Ez î bêrî me, ez î dûr im ji wan kesê ku hûn dikine şirîk ji Allah re, min dûnîhî ji xeyrî Allah. Yanî van şirîkê ku hûn ji Allah re çêdikin, ez jî wana nas nakim, ez jî ji wana ez î dûr im. Pêxemberê Xuda wilo ji wan re got. Aha. Ev çi tênê bîra me ku di sûretê Mumtehîne ayeta çara de Rabbê alemê di behsa Îbrahîm de wiha dibêje. Ji xwe pêxember hemû ji me re mînak in, ornek in, nimûne ne. Dibe ku em li ser şopa pêxembera bin. Mesela di vir de Xuda behsa Pêxemberê xwe Îbrahîm kir bê çi? Qed kanet lekum uswetun hesenetun. Got muheqeq, bêguman ji we re nimûneyeke spehîtir heye. Di kê de? Fî Îbrahîme wellezîne me'ehu. Di Îbrahîm û wanê ku pê re bûn. Nimûneyeke spehîtir ji we re heye. Gelo Îbrahîm û wanê ku pê re îman anîn wana çi kirin heta ku em û em jî wa ji xwe re bikine ornek û nimûne? Iz qalû li qewmihim Vana ji qewmê xwe re gotin, Inna bura'a'u minkum Ku muheqeq em ê ji we bêrîne û mimma ta'budûne min dûnillahî û wanê ku ji xeyrî Allah hûn ji wan re taat û îbadet dikin, ku em ê ji we û ji wanê ku hûn dikine hemkûfê Allah hûn ji wan re îbadet dikin, ku em ê ji wan bêrîne. Mesela Hûd pêxember jî got, ku ez ê bêrî me ji wan kesê ku dikine şirîkê Allah. Îbrahîm pêxember û bawermendê pê re jî gotin çi? Ji qewmê xwe re gotin, Em e bêrîne ji we jî em e dûr in û ji wanê ku ji xeyrî Allah û ji wan re îbadet dikin. Îbadet mana çi bû? Yanî ku yek ji xeyrî Allah helaliyê Allah ji me re heram bike û heramiyê Allah ji me re helal bike. Yanî şerîeta Xuda betal bike û ferman û qanûn û nîzamê xwe têxe şûna qanûnê Xuda de û em jî wa qanûna em qebûl bikin, eva weke me ew kirine îlahê xwe, me ew kirine Rebbê xwe, me ji wan re taat û îbadet kir. Haydê Îbrahîm got wanê ku hûn ji wan re îbadet dikin em ê ji wan bêrîna. Keferna bîkum, em kafirê bi we ne, yanî em we înkar dikin, em we qebûl nakin, em we red dikin. Wa beda beynena wa beynekum el-edawe û di navbera me û we de neyartî eşkere ye, xuyayî bû. Yanî em û win neyarê hev in. Wel-begzau û di navbera me û we de nehejêkirin û kîn û buxd heye. Em ê ji we aciz in. Ebeden heta bi hetayê. Heta tu'mînû billahî wehdeh heta ku hûn îmanê bi Allah bi tenê bênin. Yanî heya ku hûn îmanê bi Allah tenê neyênin, hûn bêjin em ê bi Allah re em ê îmana xwe bi hinek taxûtê û îlah û Rebbê sixte jî em ê bênin. Yanî bi Allah re em ê îbadet û taet ji hine dî re jî em ê bikin, hingî naxwe em neyarê hev in û di navbera me û we de kîn û buxd heye û em we nas nakin, em we red û înkar dikin. Naxwe divê ku bawermend her tim pêxembera ji xwe re bikine nimûne û ornek. Kê ji xeyrê Allah qanûn û nîzam û sîstemekê deynê ji Allah re şirîk na çêke, heqê hakimiyetê ji Allah bistênê, heqê yonetimê ji Allah bistênê û yonetim û îdarê bidê hineke din. Yanî ji Allah re şirîka çêkê. Weke vê esra ma got hakimiyet ji Allah standine, hakimiyet dane millet. Got bê demokrasî. Mana demokrasî çi ya? Yanî hakimiyet ji millet re ya. Bila millet bi xwe bi xwe qanûn û nîzama ji xwe re çêkê, millet bi xwe bi xwe xwe yonetime û îdare û rêveber bikê. Dibêjin laîqlik. Yanî dibê bila dîn eleqa xwe ji îşê dewletê û karê dewletê newênê. Yanî serok û mezin û girregirrê dewletê çi qerar dan, çi serbest kirin, çi yasax kirin, bila dîn eleqa xwe. bi qanûn û nîzamê me newêrê. Dibêjin komunîzm, dibêjin sosyalîzm ava xwe dikine şirîkê Allah. Demokrasî şirk a, laîqlik kufr a, komunîzm û sosyalîzm avana kufr in, şirk in. Di vê esra me de jî eynî ya, naxwe em bawermend jî li ser şopa van pêxembera dibe ku em ji vanê got bê demokrasî û laîqlik û komunîzm û sosyalîzm em jî eynî tiştî em ji wan re bêjin. Ey ê got dibê hakimiyet ji milet re ku hûn bê demokrasî û laîqlik û komunîzm û sosyalîzm em ê ji we bêrîna. Em dînê we, qanûnê we em nas nakin, em kafirê bi we ne, em kafirê bi taxûtê ne, ji xêrî Allah pê em ti îlah û sîstem û qanûn û nîzamê din em qebûl nakin. Qanûna ku em ê qebûl bikin şerîeta Xuda ye. Ha ev qanûn e, Qur'ana Kerîm e. Tişta ku Pêxemberê Xuda ji me re aniye. Ji wê pê em ti qanûn û nîzamê din em nas nakin. Keferna bikum, em kafirê bi we ne. Yanî mana kafir in, yanî em we red dikin, em we înkar dikin, em qebûl nakin. Bê çawa win di erda Xuda de, li ser erda Xudê, di dinyaya Xudê de, bê çawa win qanûnê Allah win qebûl nakin, em jî eynî wilo qanûnê we qebûl nakin. Demokrasiya we em qebûl nakin, laîqliqa we em qebûl nakin, komunîzm û sosyalîzmiya we em qebûl nakin. Fekîdûnî denaxwe ey qewmê min pîlana li min çêkin ku win min bibine hilakê, yanî win min bikujin, belakê bêne serê min. Cemî'en win hemû jî. Summa teyre la tunzirûnî muhletê nedine min. Yanî ez we nas nakim, ez ji we bêrî me. Ê wextê ku pêxember ji wan re got ku ez we ez ji we bêrî me, ez we nas nakim. Ê helbet ji teref qewmê wî ve tehdîd jê re hatine. Êdî dibêje bi çi ji we tê bikin, tu muhletê nedine min, hûn di derheqê hilaka min de hûn çi pîlanê çêkin çêkin. Înnî tewekkeltu alallahî, min tewekeliya xwe berdaye ser Allah, yanî min xwe sipartiye Xuda, min xwe sipartiye Xudê Teala Rabbî, ew Xudayê ku Rabbê min e û we Rabbukum û ku Rabbê we ye. Yanî mana vê çi ye? Wexta ku te Mislimanekî heta qiyametê xwe ji kafirê zemanê xwe re, ji taxût û îlah û Rabbê sixte ê zemanê xwe re, Meydan xwend û got ez ji we bêrî me, ez qanûn û nîzamê we nas nakim, ez ji Allah pê ve ji ti kesî dî re îbadet nakim, ez qanûnê we qebûl nakim. Wextê ku wilo got, ji teref van mezin û serok û giregir û taxûtê dewletê re îlla wê tehdîdek, hepsek, cezayek, îşkenceyek, belakek wê bi ser wa de werê. Divê ku êdî bawermend jî eynî weke pêxemberê Xuda bibêjin, Înnî tewekkeltu alallahî, muheqeq min xwe spartiye Xuda, bê çi ji we tê texsîr nekin bikin. Ew Allah ku Rebbê min e û Rebbê we jî ye, lê belê hûn wî nas nakin. Ma min dabbetin, nîne ti tiştê ku li ser wê erdê digerê ê birih, îlla huwa axîzun bînasiyetiha, îlla wê Xwe Teala bi aniya wî wê bigirê. Yanî maneyê wê çi ye? Xuda mezinê wî ye, karê pê. Xwe Teala karê zora wî bibê. Naxwe menfîet û zerar ne bi izna Xwedê min çênabê. Yanî gava Xwe Teala izn nedê hûn nikarin ti zerarekê bidine min. Gava Xwedê iznê nede, kes nikare menfîetekê bide min. Yanî vaye ez ji we bêrî ma. Ez we nas nakim. Ez qanûn û nîzam û sîstemê we, demokrasiya we û laîqliqa we û komunîzma we û sosyalîzmiya we bê çi heye ez nas nakim û çi ji we tê jî bikim. Çi ji we tê jî bikin û nikarin zerarekê bidine min. Lewra bi Xuda ye her tişt. Înne Rabbî, muheqeq Rabbê min, ala sîratîn mustaqîm, li ser rêçeke rast e ku riya heqiyê ye û riya edaletê ye. Fe în tewellew, îdî ev Hûd pêxember ji wan re dibêje, Heger hûn berê xwe bizîvirênin, yanî hûn biya min nekin, hûn îmanê bi Rabbê Allah, Rabbê alemê yanî Allah tenê newênin, feqed eblagtukum ma ursiltu bîhî îleykum, min bi xwe min ji we re teblîx kir, wî tişta ku ez pê hatime şiyandin ji we re. Yanî wî tiştê ku Xuda ez pê şiyandime ji bo we ez ji we re şiyandim ku ez ji we re teblîx bikim yanî wî dînê Xudê ku ez ji we re bêjim ku bê la îlahe îllallah ji Allah pê ve îlah nînin yanî ji Allah pê ve ê ku hûn jê re taat û îbadet bikin kes nîne min bi xwe min ji we re got yanî min teblîx kir. Ve yestexlîfu Rabbî û we'dê ku hûn îmanê newênî jî wê Rabbê min bike şûna we de qewmen xeyrekum yanî wê Xwedayê min we bibe hilakê û di şûna we de wê qewmekî din wê bibênê. Ve la tedurrûnehu şey'en û nikarin ti zerarekê bidine Xwedê Teala yanî bi vê Şirka ku hûn ji Allah re çêdikin, yanî hûn qanûnê Xuda hûn qebûl nakin û hûn ji cem xwe qanûn û nîzamna çêdikin, hûn îlahne din ji xwe re dikine îlah û Reb ê batil û pûç. Yanî ti zerarek nadê Xuda, zerar li we dibe. Înna Rabbî ala kulî şeyin hafîz, Muheqeq Rabbê min hafize li ser hemû tiştî ya, yanî hemû tiştî dibîne, haya wî ji hemû tiştî heye. Erê. Yanî va kafira hebûna Xuda qebûl dikir, bawer dikirin. Zanîbûn ku Allahek heye. Wî wan xuliqandiya, erd û azman xuliqandiya, ew baranê dibarênê, ew dike şev û bi ro. Vî hawayî bawer dikinin. Lê belê jê re şirîk çêdikirin. Yanî qanûn û nîzama ku pêxemberê wa ji cem Xwedê ji wa re aniye qebûl nedikirin, wa ji xwe re ne qanûn û nîzam çêdikirin. Erê. Welemma ca emruna Çi zemanê ku emr û fermana me hat, Neceyna Hûden, me Hûd me xilas kir. Yanî wextê ku fermana me ya bi ezab hat, wê dî me got em ê ezab ser qewmê Hûd de bişênin, qewmê Ad. Me Hûd me wî xilas kir, wellezîne amenû me'ehu û yê ku pê re îman anîbûn, bi rehmetîn mînna. Ev jî bi qenciyeke ji teref me ve, yanî me qenciyek li wa kir, me rê şanî wa kir, me wana me xilas kir, rêya ku ji ezabê me xilas bibin me rê şanî wa kir, ew ji wî welatî, ji wî bajarî derketin, me nehişt ku ezab ser wa de were. Û weneceynahum min ezabin xelîzin û me wa xilas kir ji wî ezabê dijwar, wî ezabê mezin me wa jê xilas kir. Erê. Yanî vana îman nanî îlahne din ji xwe re çêkirin ji xêrî Allah îdî xwe Teala ji bê me wa birê hilakê. Lê belê Hûd pêxember û yê ku pê re îman anîbûn me wa xilas kir. Wa tilke adun Ha vana qewmê Ad in, ez serê wan hûn bînin, ji xwe re gelî însanan. Ey kafirê Mekke li ser wê erdê bigerin, ey însanê niha jî ji xwe re li ser wê erdê bigerin, ez serê wan qewmê berê hemû li ber çavê wan in, ji xwe re li wan mêzênin, ders û îbret ji wan bigirin. Evan qewmê Ad çi kirin? Cehedû bi ayatî Rabbîhim, înkara ayetê Rabbê xwe kirin. Yanî ayetê Rabbê wan ku ji wan re hatibûn, ku ji xwe re ders û îbret jê bigirin, lê belê înkara wan kirin. Ve asaw rusûlehu û bêemriya hemû Resûlê Xuda kirin. Qewmê Ad înkara ayetê Rabbê xwe kirin û bêemriya Resûla kirin, biya Resûla nekirin. Lê vêga ji qewmê Ad re pêxemberekî tenê hatibû ku Hûd e. Vî qewmê Ad înkara yek pêxemberî kirin, ê çima xwe Teala dibê înkara hemû Resûlê min kirin. Lewra yê ku înkara Resûlekî bike weke ku înkara hemû Resûla dike. Lewra dawa hemû pêxemberan yek e, La îlahe îllallah, ji Allah pê ve ti kesî re îbadet nekin. Ji Allah pê ve îlah nîne. Yanî ji Allah pê ve ê ku jê re bi heqî îbadet û taet were kirin kes nîne. Heqê îlahtiyê yanî heqê qanûnçêkirinê ne ji ti kesî re ye îllallah ji Allah pê ve. Dawa hemû pêxemberan yek e. Îdî yê ku pêxemberekî înkar bike weke ku hemû pêxember înkar kiribin. Lewra hemû pêxember dînê tewhîdê. anîne. Yanî yekîtiya ji Allah tenê re. Naxwe qewmê Ad înkara ayetê Rabbê xwe kirin, bêemriya hemû resûla kirin, wettebe'û emre kullî cebbarin enîd û dane pey şopa emr û ferman û qanûnê çiqa ê zalimê înadkar ê ku heqiya Xwedê, şerîeta Xwedê qebûl nekiriya, dane pey şopa wan a. Mesela qewmê Ad da pey şopa kê? Emre kullî cebbarin enîdin. Cebbar ew ê zalim, ew ê ku bi heqiyê re mucadele dike û înad û eksê dike. Yanî van serokê wana Xwe Teala dibê awana cebbar in, zalim in. Lewra van serokê wana gotin hûn ê biya me bikin. Serokê qewmê Ad, giregirê qewmê Ad, lîderê wana, pêşkêşê wana, axa û beg û mîrê wana gotin esil em in. Em çi qanûn û nîzam û fermanê lo bikin dibê ku hûn biya me bikin. Yanî qanûna ku pêxemberê Xuda ji wan re anîbû ew qebûl nedikirin. Digot hûn ê biya qanûnê me bikin. Êdî ev qomê Ad jî dane pey şopa wan e. Naxwe kî li hember qanûna Xwedê, qanûn û nîzam û sîstemekê çêkê, heqiya Xwedê qebûl neke, şerîeta Xweda qebûl neke, ew cebbar e. Yanî ew zalim e. Ew înadkar e, bi eksê bi dînê Xweda re dike. Înadê bi dînê Xwedê re dike. Zulma mezin jî çi ya? Şirk e. Înne şirke la zulmun azîmun. Şirk zulma mezin a. Kî rabê li hember qanûna Xwedê, qanûn û nîzam û sîstemeke din çêke, ew xwe dike şirîkê Allah. Ew dawa îlahtiyê dike, ew dawa rebbîtiyê dike. Weke ku Firewnê Misrê got, Ey qewmê min, la a'lemu lekum min îlahin xeyrî, Ez nizanim ku ji we re ji min pê ve ti îlahekî din hebe. Yanî ji we re ji min pê ve ti îlahê we yî din nîne. Ez im îlahê we. Ne ew ê ku Mûsa behs dike. Careke din ê jî Mûsa gotibû ana ra yanî Firewn gotibû ana rabbukumul a'la. Ez Rabbê we yî herî bilind û mezin im. Yanî ez im Rabbê we. Yanî ez im serokê we. Mana got ku ez Rabbê we me, ez îlahê we me mana wê çi bû? Yanî ne bi mana ku min we xuliqandiya, ez baranê dibarênim, ez dikime şev û roj, ez rizqê we didime we. Ne bi wê manayê qesd dikir û qewmê wî jî ne bi wê manayê fam dikirin. Mana ku digot ez Rebbê we me, ez îlahê we me, yanî fermana min hûn ê qebûl bikin. Bê min çi xwest, got min got rabin, hûn ê rabin, got min got rûnin, hûn ê rûnin, got min got bikin, bikin, min nekin, nekin, serbest, serbest, yasaq, yasaq. Yanî qanûn û sîstem a Misrê destê min de ye. Ha êdî serokê qewmê Ad jî wilo dikirin û êdî qewmê Ad jî da pey şopa wan. Naxwe heta qiyametê kî rabê welo bi devê xwe nebe ez îlah im, bi devê xwe nebe ez Reb im jî gava li hember şerîet û qanûna Xwedê qanûn û sîstem û nîzameke din çêke ew dibê ez dawa îlahtiyê dike û dawa Rabbîtiyê dike. Û yê ku va qanûn û nîzama jî di ser qanûna Xwedê re bigire, ew jî wî ji xwe re îlah qebûl dike û Reb qebûl dike. Welo bi devê xwe negotibê jî tu Rebbê min î û tu îlahê min î. Naxwe însanê vî esrê, vê zemanî ku bêjin em layiqliqê qebûl dikin, manaya wê çi ya? Yanî bila dîn, yanî xwediyê îslamê, xwediyê dîn ku Allah bila eleqa xwe bi îşê dewletê neyênê. Serok û giregir û mezinê me çi gotin? Esil ew in. Yê ku bê demokrasî yanî manaya wê çi ye? Hakimiyet ne ji Xuda re ye, hakimiyet ji milet re ye. Yani dibê milet çi qerar da esil ew e. Ê ku bê komûnîzm, ê ku bê sosyalîzm amane hemû muşrik in. Amane hemû di dina wana ji xwe re îlah û reb qebûl dikin. Hay dîvana jî dana pey şopa wan e. Manaya wê çi ye? Wadê ku em jî bidine pey şopa taxûtê zemanê xwe, yanî em bidine pey şopa layîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmê û demokrasiyê, em bidine pey şopa wan serok û giregirê wilo, wê Xwe Teala me jî weke wan e bibe hilakê. Ve utbi'û fî hâzihid dunya le'neten, Di vê dinyayê de le'net li pey we hate şopandin û ve yewmel qiyametî, yanî li vê dinyayê jî le'net li wan bariya û roja qiyametê jî wê le'net li wan bibarê. Ela inne aden keferu rabbahum. Ela hişyar bin. Guhê xwe bidinê da. Ad bi Rabbê xwe kafir bû. Ad kafirê bi Rabbê xwe ya. Yanî qewmê Ad Rabbê xwe înkar kirin. Yanî got Allah a. Mana got Rabbê xwe înkar kirin ne digot yanî Allah nîna. Ne digot yanî Allahekî ku erd û azman çêkiribê em çêkiribin nîna. Ne bi wê manayê digotin. Zanîbûn ku Allah heye. Yanî qanûnê wî qebûl nekirin. Qanûnê wî red kirin. Weke niha ev telefon ya te bê, malê te ye, ez ji te bistênim. Tamam ez bê te heyî, ez te înkar nakim lê ez nadime te. Tamam telefona te lê nadime te. A min e. Êdî tamam Allah heye, wî em xuliqandina erd û ezman çêkiriya, lê belê em qanûnê wî qebûl nakin. Em jê re teslîm nabin. Em ê ji xwe re qanûn û nîzam û sîstema çêkin. Ava weke ku te înkara wî kiriya. Inne aden keferû rabbehum. Heçîka Ad înkara Rabbê xwe kirin. Ela bu'den li adin qewmî Hûd. Hişyar bin, dûrbûna ji rehma Xwedê ji Ad re bê bo qewmê Hûd a. Yanî qewmê Hûd ku navê wî Ad bû, avana ji rehma Xwedê ya dûr in, lewra kafirê bi Rabbê xwe bûn. Ha dibe ku em jî ne kafirê bi Rabbê xwe Allah bin, em kafirê bi taxûta bin. Em kafirê bi demokrasiyê bin. Em kafirê bi sosyalîzm û komunîzmê û layîqliqê bin. Yanî qanûnê beşer, yanî qanûnê ku însana ji cem xwe ve, ji xwesteka dilê xwe çêkirina, eks û qanûnê Xwedê, li hember qanûnê Xwedê alternatîf ku çêkiribin, yanî qanûna Rebbil Alemîn Quran hilandibin, û qanûnê xwe ê li hewa xwesteka dilê xwe kiribine şûna wê de, dibe ku em jî va qanûna qebûl nekin, em red bikin, em înkar bikin. Behsa qewmê Hûd pêxember çû. Îdî xwe teala dibê we îla semûde exahum salihan û bi bal Semûd ve me birayê way Salih me şiyan. Yanî ji qewmê Semûd re jî me Salih pêxember şiyan. Qala, Salih pêxember got, Ya qewmî u'budullaha, ey qewmê min îbadet ji Allah tenê re bikin. Yanî ji Allah pê ve serê xwe ji kesî re netewînin. Ji Allah pê ve qanûn û nîzamê serok û mezinê xwe qebûl nekin. Serokê we, mezinê we, axayê we, begê we, mîrê we, siltanê we, padîşahê we wê hinek emr û ferman û qanûn û yasaya ji bo we çê bikin, wana qebûl nekin, îbadet ji Allah tenê re bikin. Ma lekum min îlahin geyruhu, lewra ji we re ji Allah pê ve ti îlahekî din nîne. Ma lekum min îlahin geyruhu, ji we re ti îlahin nîne ji xeyrî Allah pê ve. Mana îlah çi ya? Ê ku qanûn û nîzama çêkê. Heqê kesî nîne. Heqê kesî nîne ku qanûn û nîzam û sîstema ji însanan re çêkê. Ji Allah pê ve. Huwa enşeakum minel ardî. Lewra wî Allahî ewil win li ser wê erdê ji tunebûnê win çêkirin. Yanî kî we çêkiribê heq e ku hûn ji wî re îbadet bikin. Heq e ku hûn îlahtiya wî tenê qebûl bikin. Ew yekî ku hûn çê nekiribin çima hûn herin qanûnê wî li xwe qebûl bikin? Weke niha tu li mala yekî mêhvan bê, xwediyê malê kî bê dibê ku tu biya wî bikî. Ewanê dinê ku weke te mêhvan bin ew jî tişina ji te re bêjin bê filan tiştî bike filan tiştî neke di vê malê de. Wî nas neka. Ji xwe hela wextê ku êdî emr û fermanê wî yê mêhvan ziddî qaîde û Quranê xwediyê malê bin ji binî gereke tu biya wî hevalê xwe nekî. Fêhmû. Westa'merekum fîha û Xwedê Teala hûn li ser vê erdê hûn kirine ku hûn erdê ji xwe re ava bikin, hûn tê de bisekinin. Festagfirûhû Talaba efûya gunehê xwe ji Xuda bikin, yanî xwe ji vê şirkê xwe bidin efûkirin. Sümme tûbû îleyhî. Û pey re vegerine bal îbadetê Allah tenê va li Xwedayê xwe vegerin. Yanî dev ji van zalim û taxûtê ku li hember qanûn û nîzamê Xwedê qanûn û nîzama çêdikin, dev ji vana berdin li Xwedayê xwe vegerin. Inna Rabbî qerîbun mucîbun. Muheqeq Rabbê min ê nêzîkî mexlûqatê xwe ya, yanî bi her tiştê wa zanê û mucîbun û ê ku jê daxwazê bike Xwe Teala cewaba wana dide. Bes e hemû pêxember eynî tiştî dibêjin. Beriya niha me bûran qewmê Ad, Hûd pêxember jî û Nuh pêxember jî eynî tişt ji qewmê xwe re gotibûn. Ka êdî qewmê wî êdî çi bersiv lê vegerandin? Qalû, gotin, Ya Salîhû, ey Salih, qed kunte fîna mercûwen, gola di nav me de hêviyê me hebûn ji te, yanî me hêvîna mezin ji te dikir ku me digot tê bibe serokê me, tê bibe mezinê dewletê. Qebla haza yanî beriya ku ev tişt dawa henê tu ji me bikê û tu dawa me bikê bal îbadetê Allah tenê va û tu bê ez pêxember im. Hê te wilo negot, hê ev pêxembertî te behs nekirî. Me bi çavekî mezin te dimêzand. Hêvîna mezin e me bi te re hebûn. Yanî me digot tê bê mezinê dewletina. E tenha na, tu çawa nehiya me dikê? En ne'bude ku em rabin îbadet bikin, ma ye'budu abauna. Yanî vanê ku bab û kalê me ji wan re îbadet dikin, tu çawa nehiya me ji wan ne dikê? Yanî em jî em ê li ser dînê bab û kalê xwe bin. Bê bab û kalê me taet û îbadet û teslîmiyet ji kê re dikirin, em jî em ê ji wan re dikin. Ma tu çawa nehiya me ji vî tiştî dikê? Yanî me got, tu jê bê serokê me, tu jî li ser şopa bav û kalê me bê. Me bi vî çavî me li te dimêzand. Ev hêvî me ji te dikir. Me hêviya ku tê rabê, tê bê dev ji dînê bav û kalê xwe berdin, werin îbadet ji Allah tenê re bikin. Me ev hêviya hal û me ji te nedikirin. Ve innena lefî şekkin mimma ted'ûne îleyhî. Em e di şek û gumanê de ne ji wî tiştê ku tu dawa me bal ve dikê ku hûn tu dibê werin îbadet ji Allah tenê re bikin. Mûrîb in yanî em e di şek û şibhê de ne. Yanî şek û şibha me heye. Belê. Wa axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.